Textik çekin ji hewayê Şibak lêdin ji qeşayê Hûrî bînin ji wê dinyayê Dîsa sebra bêtenayê Hûrî bînin ji wê dinyayê Dîsa sebra bêtenayê Hawer delal, hawer delal Hawer delal, hawer delal Tasa spî ava zelal Min got vexwe te got helal Tasa spî ava zelal Te got vexwe min got helal. Were cîran tu esmerî Naziyaneke tu ne dîlberî Tu ne keça pêxeberî Naziya meke tu ne dîlberî Hawer delal, hawer delal Hawer delal, hawer delal Tasa spî ava zelal Te digo vexwe min digo helal. Wezişte bixeyde hew bi te re li hev tê Dil ji ber te bigire nema li pay te tê Wezişte bixeyde hew bi te re li hev tê Dil ji ber te bigire nema li pay te tê. Gotin ku ro dîno dev ji te berdaye Bawer nekir yarê min digot newaye Ji mir gotin dîno dev ji te berdaye Bawer nekir yarê min digot newaye Lê îroz çi bêjim vaye li ber çavaye Heyfa vî dilê min agir tê dadaye. Lê îro ji bêjim vaye li ber çava ye. Heyfa vî dilê min agir tê dadaye. Me ji hev re sûnd xwar, sûndê bevînê. Dev ji hev bernadin, bi tirba me bozînê. Me ji hev re sûnd xwar, sûndê bevînê. Dev ji hev bernadin, bi tirba me bozînê. We ser sûda xwe me ti min dixapînê. Evîna me sala rokê li bîrê nînê. We ser sûda xwe me ti min dixapînê. Evîna me sala rokê li bîrê nînê. Her hebe Nesîm, deng û hestê te sax be. Sax mamoste. Em berê xwe bidin milet. Careke din gelî guhdarvan û temaşevanên hêja bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe îro mêvanê me yek ji wana ciwanên Rojavayên Kurdistanê hunermendekî pîroz e ji bajarê berxwedêr navdar bajarê Amûda bavê Mihemed em dibêjin mêvanê me ji xwe Nesîm Gabarî ye û hem ji gundê Fêris e. Em bi xêrhatina te dikin bi bernama Xemla Hunerê Nesîm Qurban. Serçavê mamoste tu sax bi destpêkê di silavê de ji te re hene. Ji erkîba te yê delal re, ji vî bernamicê te yê xweş re, Xemla Hunerê. Bi rastî gelek cara ez û Alan hev re şteqîn li esas min bi mêvan bi Xwedê. Derfet tune bû. Dîsa ser sera ser çavan. Gelkî ez kêfxweş bûm îro mêvanê te me. Mişkile tune ye. Em kêfxweş in ku wek îro ciwan jî hunermendekî pîroz e. Nesîm em ê dest bi kar xebatê te em ê wek bera gel te nas bike. Te kija salê em bêjin Nesîm dest bi karê hunerê kiriye yan jî em bêjin moralê xwe kê kê dayê dê got xeta hunerê ez bawer im tu derdikeve daweta jî ne? Rast e. Îca bera wek milet li te guhdar bikin Nesîm kî ye, ji ku derê ye û ji kîja salê dest pê kirî û heta gihîştî vê astê derdikeve daweta jî. Navê min Nesîm e bi xwe ez naskirîm bêtir bi navê Nesîm Gabarî. Ji gundê Girê Fêris im. Belê. Amûdê Girê Fêris. Mamoste ji xwe malbata me Dikar bêje giş huner in. Giş mamoste ne. Giş hunermend in. Silav û rêzê me ji wan re hene. Belê. Ji xwe destpêkê de. Kija sal bû te dest bi karê hunerê kir? Teqrîben 2018 bû. 2018 bû. Ji xwe biçûkanî de kêfa min ji hunerê tê û stran min mihefiz dikirin ma inu yanî Çawa ji te re bêjim mamoste, min neda pêşiya çavê xwe rokê ji roja ez bibim hunermend û hunermendekî naskirî. Belê. Mamosteyê min ê li dibistanê ji min re digotin dengê te xweş e. Yanî çi gava ez diçûm ka bera. Rast dibêjim mamosteyê te li dibist. Belê. Digot ka ji me re stranakê bêje. Hevalên bêtir ê ê piştgirtiya min girtin. Dengê te xweş e, ser xwe bide. Ê hawir dor te. Yanî hevalê te nî ê dibistanê. Ê bandora gelkî gelkî li min kirin hevalên bûn. Wek malbat te got malbata min jî huner ji xwe te behsa giş hunermend hunerin yanî tu bi ku dire stran ana tu hunermendin çawan hene hunermendin derdikevin şahiya jî û hene hunermendin çawan civakî ne yanî belê rast erê wala û ji xwe ca çûm piştî wê re me. Meheda musîqa xwend. Belê. Bêtir ez ketim karê muzîkê de û hêdî hêdî. Di aliyê amûra de tu li çi dixe? Ez ana hêdî destpêkê de ez li ûdê dixim. Tu li ûdê dixe. Spas. Ji xwe Nesîm hûn wek ku hûn dizanin bernama Xemla Hunerê bêtirî xwe hem nîqaş û hem stran e. Lê ema wek gel jî bêtir li strana guhdar dikin. Erê rast e. Milet jî wilo ne û daxwaziyên me jî ev in bi rastî. Û mijarê nîqaşê jî pêwîst e. Ana te çi stran hazir kirî? Xwedê stranê me pir in xelas nabin. Stranek Ebdilqehar Zexûrî. Kerem kir. Zûr dereng bû dihatî. Kerem kir. Zûr dereng bû dihatî Ma ve demek seraye Tilkî vebûy nevestî Çi tişto xwe nemaye Zor dereng bû tu hatî Ma ve demek seraye Tilkî vebû nevestî Çi tişto xwe nemaye Heger dile cihê te lê nemaye Heger cane çi rih tê de nemaye Heger dile Cihê te lê nemaye Heger cane çi rih tê de nemaye Tilkî vebûy nevestî Çi tişt we xwe nemaye Tilkî vebû nevestî Çi tişt we xwe nemaye. Çawa ez hatim bîra te Xêr e tu li min dipirsî Li bîra te tê gote digot Ez ya te me û tu netirsî Çawa ez hatim bîra te Xêr e tu li min dipirsî Bîra te tê gote digot Ez a te me û netirsî Heger dile cihê te lê nemaye Heger cane çêrh tê de nemaye Heger dile cihê te lê nemaye Heger cane çêrh tê de nemaye Dilkî vebû nevestî Çi tişt ve xwe nemaye Dilkî vebû nevestî Çi tişt ve xwe nemaye. Wey te her hebe, te her hebe, deng û hestê te sax be Nesîm. Çawa gel çawa dibîne? Her kes ji te re okê distîne. Deng û hestê te sax bû. Rastî stranekî xweş e. Nesîm stranê te hene yanî bi taybet wek kesayetê te hene yan jî ya? Xwedê mamoste stranê min ê min yanî tibê şexsê min tune ne. Em ser dişixulin hêdî hêdî înşallah nêzîk ne dûr me tişkî xweş daxin înşallah. Stranê te yanî ser li vê şoreşê li ser Rojava yan jî ser Xwedê tişkî nêzîkî wilo ye înşallah em ê em ê em ê em ê cihaz bikin. Yanî hûn hazir in. E înşallah nêzîk ne dûr înşallah. Erkê hunermend gerek va tiştana Cibarî berê wella ana têxe xizmeta civakê de. Cibarî ana çawa şervan Bi bi silahê xwe ne. Hunermend bi dengê xwe yî. Her bijî. Cibarî. Tu nikare. Heger tu wilo difikir her bijî. Me got ji ber vê yekê me got ciwan in pîroz in. Berê wela berê wela. Îro ro hûn pêşeng in ji bo civakê. Gerek hûn xwedî bêtir li hunera xwe û civakê jî derkevin. Li wê derê Nesîm yanî te behsa me behsa daweta kir. Belê. Ez bawer im tu derdikeve daweta. Kîja sal bû te dest bi kar xebatê daweta kir? Teqrîben 2019 bû. 2019 bû, 2020 bû, di wê navê de bû. Yanî tu tu bi tena serê xwe derdikevî yan jî Mamoste Hekî behsa kar xebatê xwe nî daweta mane wek min ji te re got destpêkê de hevalê min ji min re gotin û dengê te xweş e. Belê. Bihewilî tu derkeve dawet. Belê. Kun dawetin hevalê min çêdibûn ile tê bistirê, ile tê bistirê. Belê. Dawetek di doz sê hevalê min got walla dengê te xweş e û tiştek kemî de tune ino tu derkeve. Belê. Şahiya yanî bi şekilekî resmî. Belê. Erê walla hêdî hêdî ez hevalê min hebûn ew jî hunermend bûn silavê min ji xwe ji wan re hene ji gundê min bûn. Silavê min ji wan re hene. Hêdî hêdî me grûpek çêkir. Û hêdî hêdî elhamdulillah tetewur çêbû, pêşketin çêbû, em gihan hedefa xwe. Grûpa te çend yanî? Bi Xwedê ana ez grûpa hunermend Seyfedîn Bozo re min ji xwe teqrîben pênc şeş kes in. Em derdikevin şahiyê. Her bijî. Sax be. Em li stranekê di guhdar bikin. Em ê stranekê bêjin ji xwe me ev tişte ji te re neda xuyanîkirin mamoste. Kerem kir. Apê me Ednan Seîd hunermend e. Wa ser sera ser çava silav û rêzê me jê. Bandora wî jî gelek li me hebû wallah. Ednan Seîd Qamişlo heye Ednan Seîd Ednan Seîd Hesekê. Ednan Seîdê Gavarî naskirî. Gavarî naskirî û rastî jî her du Ednan jî dengê wana nêzî hev in. Rast e ji xwe ew jî derdikeve şahiya û ew jî. Silav û rêzê me jê hene carekê em wîna dawa bikin em ê bikin. İnşallah ew ji xwe wana nelvê de ihtimal here yanî. İnşallah erê wallah. Hazir bikin. Erê bi Xwedê ji xwe bandora gelekî li me hebû. Apê bû. Ana gava çawa mamoste yek di malbata te de hunermend naskirî bi bêtir ti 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 bandora wî li te dibe. Rast. Te dixwaze tu bigê ino ino rokê ji roja maqul ez bigêm ew cê apê min giyayê de. Belê. Erê walla. Ji xwe ana stranekî me hazir kiriye em ê stranekî bêjin. Kerem. Silavê min bigînê. Stran a bi taybet a wî. Erê walla. Silavê me bigihîne bê dixwaze te bibîne Silavê me bigihîne bê dixwaze te bibîne Heger îro ew nayê Li bera tişkî bişînê Heger îro ew nayê Li bera tişkî bişînê. Ji min dûr bûye çend sal Dil û hinav hate xwar Ji min dûr bûye çend sal Dil û hinav hate xwar Kengîzê wê bibînê Sebir nemaye bi yek car Kengîzê wê bibînê Min sebir nemaye bi yek car Min silavê min bigihînê Bê dixwaze te bibînê Heger îro ew nayê Bera tişkî bişînê Heger îro ew nayê Bera tişkî bişînê. Wey deng û hestê te sax bi deng û hestê. Yaw tu ev dengê xweş ku danî Nesîm? Bi rastî jî dengê te xweş e. Çavê min sax mamoste. Ji xwe em vegerin dîsa ser karê hunerê. Yanî ana em bêjin di li bajarê Amûdê navendek heye ne? Erê. Xebatkarê çandê ne. Erê rast. Em giş huner e. Berê. Em bêjin kom in. Berê. Û her wiha folklor û dîlan û stran û wêje û helbest û welhasil. Belê. Yanî wek eceb e Nesîm yanî çi çi eceb xwe negiyandî navenda horî. Xwedê mamoste mane destpêka bernamecê min ji te re got. Belê. Min got ez û Alan ev çiqas em du hev de ne ji bo derfet çêbibe ez bêm îro mêvanê te. Mêvan. Welleh. Belê. Ew derfeta tu bê ji te ne. Yanî çawa ye ji xwe îsal pişkî valabûn çêbûye Ew jî giş şahîn û dawet in. Berî sala berî wê ez diçûm sibaha meselen ez diçûm meheda a a a musîqa li Hesekê. Heta meselen em ê bêjin esir. Ji esir zê bihata min malê jî ez biçûma daweta. Yanî ew ew tu bêje derfet nebû. Valabûna te tenê. Ana jî çawa yê mamoste Ez êvarê meselen dereng ji daweta vedigerim. Heta ez radim, heta bi kun dîsa esirkî dîsa tê her dawete. Ew derfeta tu bêje tune wele. Yanî Nesîm ana em bêjin piştî ku ku texrîca te di aliyê akademî de Erê. mesela ezif ûd. E. Wana tê bibe xizmetkar tê şagirta ava bike di vî welatî de. E ji xwe Layê me dika me mehedek musîqa çêkiriye. Belê. Şagirta fêr dike û û û bi bê temen jî. Erê wala ji xwe got bes hema ez bi xêr ez fêr bibim ez hem tevlî wî bibim şagirta fêr bikim. Tamam. Erê wala. Stranekê Nesîm? Her du çava. Te çi hazir kirî? Xwedê em ê strana Ednan Seîdê Qamişlê vê carê. Tamam. Erê wala. Silav û rêzê me jêr jî hene. Kerem kin. Çavê min. Miş xemare dil xwedî kir lê yarê Ji kul û derda min pişî kir delalê Miş xemare dil xwedî kir lê yarê Ji kul û derda min pişî kir hevalê Can û derdê vîna xirab lê yarê Jiyana min dûmahî kir hevalê Can û derdê vîna xirab lê yarê Min jiyana me bi dûmahî kir delalê Can û derdê vîna xirab lê yarê Jiyana me bi dûmahî kir hevalê Can û derdê vîna xirab lê yarê. Jiyana me bi dûmahî kir delalê. Ax dilê min Ax dilê min çend cara min gotî te Çend cara min gotî te eşqê neke û agire xwe nêzîk neke dilê min Hîna birîna wî kûr e Hîna birîna dilê te kûr e Tu bextê xwe dike dubare neke dilê min Ax tu bi xemî tu bijarî dilê min Bese yarê bese yarê lê yarê Rastî bêje bes vê carê delalê Bese yarê bese yarê lê yarê. Rastî bêje bes vê carê hevalê Bera ev hondikên derew lê yarê Ji wan çawa neyên xwarê hevalê Bela ew rondikên derew lê yarê Ji wan çawa neyên xwarê hevalê. Bela ev rondikên derew lê yarê Ji wan çawa neyên xwarê hevalê Bela ew rondikên derew lê yarê Ji wan çawa neyên xwarê hevalê. Wey te her hebe, te her hebe deng û hestê te sax be. Çawa Mihemed Ferîd hûn çawa dibînin? Tu çawa wa dibîn Nesîm? Maşallah bi xwedê erkî vate gelkî delal e. Bername xweş derbas Gelkî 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 delal in walla. Erê walla destê we sax be. Na walla destê we sax be bernameca we maşallah iştegalî nayê ser. Yani em dixwazin ew kesayet Sedî sed e. Mêvanê me bên wilo rehetsiz bin yanî. Walla maşallah erkî vate gelkî delal in. Daliyê psikolojî wana reheta wana. Xweşik ji muzîkê fêm dikin. Dîsa em dîsa em xêrhatina te dikin Nesîm. Ana em vegerin ser kar xebatê tenî daweta dîsa. Te dît ana hem ciwan belkî îhtîmal yanî di meselê bav û kala di di wê demê de te hebkî behsa daweta çanda me a resen te ji bav û kalê xwe te girtî meselen dawetê berê ana berî aniya çawa bûn ana çawa ne. Mamoste dawetê berê. Îtîbar tu li gunda jiyan dike ez bawer im. Rast rast. Ana berê çawa bû mamoste? O pêşketina tu bêj tune bû. Em ê bînin ser mistewa çi? Em ê bînin ser mistewa hunermend. Belê. Hunermend bixwesta ji xwe strankî çêke, klîpekê çêke, astengî gelek hebû. Belê. Yanî meselen wê bigo madiyet em ê bêjin yek. Astengî hebû nikarîbû. Ana Ava ana va îro ez hatim mêvanê te, ez xwe didim naskirin ji milet gişî re. Ev ya ev derfetek e. Derfeta di wek ana te got sazî pir bûn ê muzîkê. Dirin şagirt meselen xwe dirin wê de fêr dibin. Strankê bisicilînin. Ji xwe serdem heye li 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 Hesekê. Silav û rêzê me ji wan. Erê welleh silavê me ji wan hene bi Xwedê gelkî xizmeta milet dikin gelkî gelkî xizmeta hunerê dikin. Tevgera çandê jî heye ya hunergeha. Kîjanî ji kîjan alî de welat jî heye. Erê welleh desteya çandê jî heye. Çawa mamoste xizmet gelkî dikin yanî îro ro ez hunermend im ez bixwazim Strankê cahiz bikim, klîpekê çêkim. Ez jî her umir gelkî gelkî xizmetê ji me ror dikim. Tamam. Saeta we xweş. A di dua em ê bêjin pêşketin ji alû çi çêbûye. Ino berê meselen saha gund vala heban dawetê xwe çêdikirin, şahiyê xwe çêdikirin. Ê rihê wê ne xweştir bû. Xweştir bû. Wela gelek dibêjin ez bi xwe ez ne Ne ez çima me ew pirs te kir mesela te ji bav û kalê xwe bavê te meselen dayika te. Ji xwe. Yanî behsa wê demê ji. Berê wela dibêjin dibêjin. Weko em dibêjin. Rast e wela. Te kar xebatê hunerê tu dişopînî yan jî te xwe berdayî wê xetê. Dibêjin. Ser wê xetê tu dimeşe. Belê. Ê li wê derê ew çanda te nî resenî yanî koka te yî. Çanda ew rihê xweş meselen li kolana li gunda. Erê wela. Dibêjin ji xwe carna dibi qal. Em dibên. Stranên xurfanî dihatin. Em dibên em dibên ana xweşî ew jî dibên dibê xweska boy çaxê. Hema çi dibi dibê xweska boy çaxê. Dibê hema rihkî dibê rihkî xweş tê de hebû. Erê wala. Û me me nizam me çawa dikir û me direqisîn û nizam ji kengî me def û zirne û ana bûyê. Def û zirne hebû belê. Erê wala. Rast. Erê bi Xwedê. Kam li stranekê di guhdar bikin Nesîm? Tamam mamoste. Te çi hazir kirî vê carê? Xwedê. Kerem. Ji ber vî dilê me bêjin. Ez pir nexweş im Derdê dilê min Çavê te reş in Ji ber vî dilî Ez pir nexweş im Derdê dilê min Çavê te reş in. Her şeve şev ji çavê min hêsir diweşe Çi wîna te dilêm şewta bi tenê kuşte Her şeve şev ji çavê min hêsir diweşe Çi wîna te Dilim şewta bi tenê kuşte Bi tena bîye canê tena bîye Min go ez ê te ji bîr bike tu ji bîr nabîye Bi tena bîye canê bi tena bîye Min go ez ê te ji bîr bike tu ji bîr nabîye. Giriyê çavê min bûn çem û derya Îşev dilê min pir li te geriya. Giriyê çavê min bûn çem û derya Îşev dilê min zîz bû lê pir li te geriya Te çav berda sûretê min qey tu negeriya Dema tu çû Roj hat girte şev reş bû derya Te çav berda sûretê me qey tu negeriya Dema tu çû roj hat girte şev reş bû derya Bê tena bîye canê bê tena bîye Min go ez ê te ji bîr bike tu ji bîr nabîye Bê te nabîye canê bê te nabîye Min go ez ê te ji bîr bike tu ji bîr nabîye. Tu her hebî, tu her hebî. Deng û hestê te sax be. Stranekî gelekî xweş. Ez yek ji wan di yanî aşiqê meqamê kurd im ha. Erê rast. Nesîm em vegerin ca tê îca tê bi rastî bêje ha. Car ez ê pirsekê ji te bikim yanî di daweta de alîkariya kesên feqîr dikin ya na? Xwedê mamoste ev tişta hene ez ê bêjim. Xelkê Em dirin şahiyê wan lê dixin gerek ew vî tiştî bêjin. Wellahî hinek hene tên dibê em kêfa me ji wer tê, kêfa me şexsê te re tê meselen ji firqa te re ji bes yanî ew ew qidreta me nagê. Madiya me kêm e. Tê ji me re meselen tê tê ya xim tu mişkîle Tê ji me re daxe. Ebeden ebeden tu mişkîle tin. Meselen îmkaniyatê wa. Wellah carna tiştên hene mamoste bi nîvê qîmet em dirin. Çima? Bi kun ev ev kesa ji te hez dike. Ev kesa ji te hez dike. Dizanî çima mesela ez vê pirsê ji hunermenda dikim? Taybet ê xebatkarê ku derdikevin şahiyê daweta wan a. Yanî erkê hunermend bêtirî xwe dibe pêşeng ji bo civakê ne. Ew civak li hunermenda. Yanî li sekna wa, li staylê wan a, li Mamoste, dengê wan a. ana ji xwe hunermendê. Hunermend jî xwe dike qurbanî ji bo civakê, a ji ber vê yekê em dibêjin. Hunermend ne milkê xwe yî. Milkê. Gel e. Milkê gel, milkê milkê milet e tamam. Belê. Îro ro gava yek kêfa wî ji ser tê. Kêfa wî ji şexsê te re, ji dengê te re, ji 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 tiştê te dibêjî li dawet te, kêfa wî ji ser tê û û û bi nefsil weqt em ê bêjin quweta wî nagê tê. Ê ka te yanî feqîr wê çawa bike? Belê. Cibarî divê em alîkar bi wan re bin. Û gelek gelek gelekî jî em alîkar dibin. Gerek gerek hunermend jî bi ser xwe dinerin yanî. Na na mamoste. Gerek wanar çênebe meselen. Ne. Welle. Tim û daîm têkeve xizmeta civaka xwe de. Helbet cibarî ji ber ji ber gava hunermend bi çi mezin dibe mamoste? Belê. Bi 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 mihebeta xelkê, bi mihebeta milet hunermend mezin dibe. Ne eno ew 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 ji ber xwe ve hema. Her bijî, her bijî Nesîm. Ez bawer im deh deqê me man ne wilo Cemîl? Wa dibêjin deh deqe ma ji xwe me bi stranê dest pê kir, em ê bi stranê bi dawî bikin. Tamam. Çavê me mamoste. Lê ema em dixwazin daxwazên te, helwestên te, banga te ji bo milet, gotinek tenî dawî ji bo miletê çi dixwazi bêje? Mamoste ji xwe di dawiyê de ez ê spasiya te bikim, spasiya erkîba te û xemla hunerê û çi kesê vê bernameyê de alîkar dibe. Banga me ez dibêjim çi kesê hunermend be, hunermendên veşartî bin, dengî xweş îmkaniyatî hebe û û û û em ê bêjin ino fedî dikî ya nikar bera xwe pêş xe. Derkeve, sazî pir bûne. Saziyê me hene. Va bernamecê xemla hunerê û gelekî wek wê jî. Wala her kesî dikin mêvan. Ê me bi xwe her kesî dikin. Ciwan jî bi heger bi kîja astê bi Gelek hunermend hene mamoste, gelek hunermend hene. Belê. Dengê wan xweş e, veşartî ne. Ez bi hêvî me çi kesê ne şert e ino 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 hunermend tenê be. Hene hene resam hene. Resam hene, rast e, belê. Hunermendê her tiştî hene. Şanoger hene. Şanoger hene. Belê. Bera derkevin, xwe pêş milet kin. Her bijî Nesîm. Dîsa careke din em bi xêrhatina te dikin bi bernama Xemla Hunerê. Na bi rastî em jî kêfxweş bûn ku ciwanên me îro roj yanî dikevin vê astê de em kêfxweş dibin bi rastî û em bi we jî serbilind in yanî. Em ê xatir ji milet bixwazin Nesîm û dûra em ê dest bi strana te bikin. Tamam. Vê derê gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din em ê xatir jî ji we bixwazin. Ji xwe berî ku em xatir jî bixwazin tim û daîm em xweşbîra dikin, em lîborîna xwe dixwazin. Spasî ji bo ekîpa Xemla Hunerê vê carê tenê Mihemed û Ferîd e û spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Cemîl û dîsa vê carê mêvanik de hatiye ez barim Yûsif e dîsa spasî ji bo Yûsif. Hetanî bernamakê din bimînin di xêr û xweşiyê de û hûn hûn hûnesîm û xemla hunerê bi hev re nin. Kerem kin. Kesî wek min hişte nekir Tiştê te kir kesî nekir Kesî wek min hişte nekir Tiştê te kir kesî nekir Îdî dema tu min dibînî Tu xwe dikî min nas nekê Tu xwe dikî te min nas nekê Îdî dema tu min dibînî Tu xwe dikî te min nas nekê Tu xwe dikî te min nas nekê Li min veger, li min veger, li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dil û ceger Li min veger. Li min veger Li min veger Li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dil û ceger. El ver te me tu min nabînî Tu çavên xwe ji min dixapînî Wel ber te me tu min nabînî Tu çavên xwe ji min dixapînî Tu dibihirî û nakê silav Ev dil birîndar dimînî Ev dil ji kestî dimînî Tu dibihirî û nakê silav Ev dil birîndar dimînî Ev dil ji kestî dimînî Li min veger, li min veger Li min veger, li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dil û ceger.